Ji bînerên hêja Xweş TV li her cihekê hîn bînerî ame dikin. Di ev rûke de em dê seredana xwe beyne bijîn pêşangehên trombêla me çend pirsiyar hene girêdayî wan ne. Pirsiyara me jî dê eva henê bîtin. Erê hîn çend siyara bi deynê difiroşin û piştî hîngê ew kesê henê dê rehnekê danîtin yan jî bêjîn dê kesekî kete kefîl heta parekî werbigirîtin yan jî Bazirganeke dibîtin dê kevîtê wekî kolanî dibêjin şolekê kirî dibînîtin ev şolê henê arîşe bo peyda bûn yan jî parê wî zînê hat ew dê çi ketin mecbûr e biçîtin hindek trombêla bikirîtin û her di wî wextî de bifiroşîtin da parekê bi dest bihêtin. Em dê vî babetî behs keyn ka ev zahîra henê yan ev diyarda henê çenda berbelav e û berev kêmiyê çîtin yan jî berev zêdehiyê. Bîner bin ji bo vê xelekê. Te got hema sihbeta germ li bijîn li vê re pêşangeh trombêla eva henê ye kirîna sarê deyn û firotin neqt mane? Belê. Tamam. Carê eva henê bo çî heye? Bo çî dê xelek çîtin siyarekê kirîtin bi deyn û dê firoşîtin bîtin dê xwe xisare dijî ketin. Tu zanî ew jî haletê diheyîn. Hinde bira derdên dibêjin Me şolê pare hey, me maqalateka hey, yan min şolekê baştir hey, ez şêm sarekê bikirim neqet firişim deyn, 30-40 wereqeka bavête ser, êkî ekî min û te bêt bikirît, şolê mobayla diket. Yanî ticaret tiştekî lepa de hey yanî wisa tê. Xwe înqaz ketin. Bes tu nabînî hindek cara dibîtin ne dê xwe fayde ketin, bî dê xwe xisaret ket jî hindek cara mane? Belê. Ya hey ew jî ew halet jî hey. Tamam. Li gel vê rê hel çi ye? Dê serê wî êşîtin xudanê pêşangehê, dê wî êşît evê kirî û evê bûye kefîl. Eve hemî serê di hemiya têşîtin bi vî babetî ve yan ne? Bica tu zanî ça ye, her hindek hindeka hey biraderê di wan e. Nû kesêk şo mexte ez bazarekê deynî bikem, eger ez mem memsikekî tiştek nebît senavê min an hevalê min, Yanî ku yê sada sad bît, ez serê xwe lê nakem êş. Rehne? Eh. Rehnek bît, biraderek bît, yekê yanî xidan şexsiyet bît. Yanî ku bizam sibay xwe te wî tiştî neynî, tu wî pareyê meblexî neynî, tu dest pafte berîka xwe bi kerem ke pêş te ew parê te. Ew tiştê dîtir bo te bîtin. Bija ka xaniye, bija ka erdeke mana? Wasa ye. Te gotî ez şolê min nîne, bes ez dibêjim bo çî an eger çi ye? Dîtina te eger çi ye? Eger vê wê rê zivirin. Ez tacirim sîke de her ticaretekê bikim dê Deyn nekevt ser min, bar giran nekevt ser min. De ez mecbûr bûm gavê hêm siyarekê bi deyn kirim, se'reka giran kirim û di cih de firoşim bi erzanî wê yekê de ew ku ji min pareyê min pêtivî pê hey wê gavê wergirêm ca heta careka dî xwedan xwedê ye ka dê kîrê careka tiştek dest min kevît ez zarbê xwe dame erekê dî. Yanî ke piraniya tacirên me evê di vî şûrî dikin ne xwedan me erasa evê tên siyara deyn dikirin û neqed firoşin. Xir ewin evên keftînê heta wekî em kurdî bêjin heta hefkê ketînê pare nîne û xelkê daxwaza pareyê jî dikin mecbûr e êk ji wan rêka xwe pê înqaz ketin. Heyamekî efû. Efû li vêrê bes tiştekî dî hey ew yê barê xwe girantir lê diketin. Bêguman heyamekî ev ew diyar rûda bû ew ji hebû hikûmetê zivirî te ve silfên miqawila gîro kirin. Ew ji bo eger hindê miqawil mecbûr bû şûlê rêvebet û xwedan kirêkar jî pareyê bixwe ji miqawilî bixwazin miqawil mecbûr e bê çi biketin Mekayîn tiştê xwe firotin tê helnehat. Ev ev diyarde ji wê rê dest pê kir. Mecbûr bû bihêtin tîcareta siyarê bike. Çapên siyara dê kirî meselen siyara bi defter û nîva ye. Dê kirîtin defterek û du deftera dê kirî. Di cih de firoşî defterek û sîh wereqa. Yanî ev êga vê çendê çend xisara bû? 70 wereqa, 80 wereqa xisara bû bes çi? Dê tewîza edekê dî ket heta ew bişêt wê re biket silfa xwe wergît. Yanî ev e pitir vê re tate kirin. Dê rojek jî yêdin ji heta evê hel kete. Ne rojek dê hêtin ew roj hatî û çendîn kes nûkeyê derbeder bûn yê di qaçax bûn dikevtine di xaniya ve ji ber vê egerî. Qesdê min yanî eger hela arîşekê kir bes ew bi xwe jî carê arîşe heta dibîte wextekê dî vêt wê jî hel ket. Wekî kurdewarî dibêjin kun patayê mestilê tê dê careka din. Yo deynî mo min gote te ewilî û axir eve alema ku hey miqawil e xwedin şûlekî mezin e. Têya nayê porê twî an miqawilê tu twî xilas bûne silfa wî nehatiye silfa wî texîr bûye dişiket. Alema gel wî şûl kirî eve necar e, eve sebax e, eve bena ye, eve porê tu xwe divêt. Roj bi rojê ye. Dişkî veynît. Dê çar pênc deftera dişkî veynît. Dê şûlê wî xwe rasta ye, eve jî ber dergehê mala wî. Dê di deynekî ket divêre. Çar pênc deftera heyvekê du heyva 30-40 wereqa dê xwe xisare diket. Dê bot xwe da çit şilo xwe faz ket. Dike ev arîşe henê pitir an ev zahîra henê pitir bi selametî derbas bît yan pitir bi arîşe? Te bêjim Xwedê gelek gelek selametî bes eve nuke hindekê bêbext hotine di evî şolê de ev şole kirin ev şole têk dan. Bes nuke heke tu bihêyê nuke deynî nakin heke li êk ne kefîlekê zamin bînît an rehnekî bînît. Ango tu ew ê dibîte kefîl tu bizanî ev ê pê çêbûye yan sibay dê tiştekî de te min. Zamin îna heger nuke tu hatî ez te ez te naniyasim te defterekî viya meselen siyarekî bikirî bi deyn heke tu ne êkî bînî bîjî bira ez ev zilam dibêjit eger ne îna ez dê dem em evî şûrê nakeyn an Ew ê deynî gel te biket, dê zemanekî dê eqarekî tiştekî zeman dê dide te. Ev eqdê hîn çêdike navbera vê difiroşît û dikirîtin. Piştî hîngê ev eqdê henê faydekî diketin an jî? Ev eqde yanî çi dibêjinî riza el bayî û riza el mişterî. Ev eqde wesît e. Ennehu te bi riza xwe te yê firotî, min bi riza xwe yê kirî. Ennehu dest ne ez xwe dom merez im, çi eleqa te bi evî şûrî ne. Te yê firotî evî, ev ê ji te yê kirî. Te bi deyn û doyê bi riza xwe ew jî deyn ji te yê kirî. Heke te para nedana te, ew mehkemeye li wêrê bû te di şikoyê de te. Hel, hel çi ye? Heta nûke mehkeme şiyaye van arîşa çareser kir? Mehkeme ewe şêtê diket. Ewe, ewe sehketê heq û neheqê, ewe heqê bît heqê wê, ewê neheqê jî bêşte derkeve. Em hazir firot bira. Ew hazir firot bes meqseda deynî, wê bikere bi deyn, wê bite kefîl. Û ew biçe tu wextê xwe da para neyê kefîl dikeftê evet bite mişkîle wisa. Ji li vêrê dê mişkîle navbera xudanê siyarê, xudanê pêşangehê digel kefîl. Te çiku xudanê deynî yekî dê berze bit. Hûn çi nayê parê nînên dê xwe berze kit mîn digel kefîlî. Ev arîşe ev mişkîle gelek hene. Belê peyda dibin gelek cara. Ji bo çî xelek we diketin? Xwedê ve me kî hindek deyndar mişkîlê xwe pê hel dikin û hindekê dî têxinê ye ve mişkîle wisa ser vê çendê têt. Heta mişkîle xwe hel ketin bi mişkîlê bo hindekê dî çêdiket. Bo hindekê dî çêdiket ekîd. Selam aleykum. Ev e siyara kî ye? Kê firote kê? Ya kê ye? Ya te ye? Belê. Tamam. Û te firote kê? Min da vê emê min kak Îsmaîlî. Çendê? Pênc defter û pênc wereqa. Pênc defter û pênc e? Belê. Tamam. Çendê bû te îna hindê? La 5 û 15 ka 10 ka me kire pênc. Wekî dikanê nîne ki tu biçî tiştekî bikirî bêjî hema gurovir ke an gurovir nîne. Ne ne şert e dî bazar ye. Tamam e. Carê neqden dê pareyî de te te an çawa? Neqden belê. Neqden? Belê. Tamam. Eva dîtir arîşe çêdibin eger tu bihêlî piştî hîngê bidetin bikete qist nizanim çawa? Xwedê dîv mirovî ye yanî dîv niyazbûnê ye. De mirov mast bîtin de ka ji mirovî barî pênîne nade dê. Carê sexêrê bîtin? Memnûn spas dikim. Tamam. 5 û 5 e ma. 5 û 5 e. Te negotî pîçeka dibîne xwe? Belo li me got bes delalê xiste ser xwe. Tamam. Ser xêrê bîtin. Carê tu dê neqden parê wî xirê de. Neqden belê. Ewa dîtir tu digel nînî tu hindek parê wî bihêlî paşî bide Na na nizanim. neqden neqden ne. Kî ji baştir e? Neqden çêtir e. Tu jî dê mirtah bî ew jî wan e? Ez jî belê waye. Tamam xêrê ji bazarê xwe bînin. Memnûn spas dikim birayê min ê. Li dîf axiftinê wan kesên evroke me dîdar pêgirî Arîşe li kîrê dest pê diketin, dema kesek biçîtin bazirganeke, diçîtin tenderekî wergirîtin ji hikûmetê dibîtin parê hindê nîne yan parê wî projeyî wî meşrûî nîne. Dema arîşe bû peyda dibîtin ew mecbûr e çi biketin? Rêkeka ji xirab sanahîtir ya wergirtina parey bi kar bînîtin ew jî kirîna trombêla ye bi deyn û paşî van trombêla bifiroşîtin parekê êkser dihête destî de. Pitirga wan kes da diyar kir, Arîşe li vêrê pêtiviya hikûmet çareser biketin, tendera nedete kesekî xudanê bijîn çi pare nebin yan çi parê hosa nebin, tenderî bidete bazirganekî hin pare nebin, evî projê henê bi silametî xilas biketin. Lê li vêrê pêş hikûmetê ve em dê axifnekê bêjîn. Erê pa bo çî xudanê pêşangehê dê trombêlê firoştê? Bila nefiroştê. Madem dê her du mahîkê bêjîtin bila hikûmet çareser biketin. Li vêrê bo çî ew dê heko bêjîn çavê wî hêna tarî kirin parekê zêdetir ku trombêlê bi deyn bifiroştê du mahîkê arîşê bikete arîşa hikûmetê an ku li vêrê arîşe bîtin hind gelek ya hikûmetê nebît hindî ya terefê dîtir e yan her du terefên dîtir evê trombêlê dikirîtin û evê difiroşî.